Eve kurtebalayên Duhokê ne ku li salanên borî bi gotina wan di nava komalgehê de hîç rêz û bihayek nebû. Bi wî radeyî neçûyan ji malên xwe derkevin. Lê di niha de ew kurtebala dibêjin giringî û bihayekê mezin li cem xelkê xwe heye. Dixwazin ku di vê qonaxê de çareseriyek ji bo krîzên Herêma Kurdistanê jî bi taybet yên darayî bêne dîtin. Çunke kartêkê nexwe li texek kurtebalayan jî kiriye. Kurtebala li Duhokê de hindî em bînin hîn jî dibînin giringê xwe ya taybet a hey ew jî ji layê xelkekê ve ji layê rêveberiya ve ji layê her eydiyeke ku zane ku peywendiya kurtebala û cihê peywendîdar e û ev hemî hindê dizivirîtin ku komala kurtebala 2011 rabûyî danana Çalekê cûracûr gel xelkekî gel rêveberiyê giştî gel saziya heve hemî şûletkirin konferansan diket ahenga digerît seyrana digerîtin semînara danît workshopa danîtin eve hemî kardekirine hinde diket ku kurta bala gel mirovet asayî têkel bin. Berê hingê hêzra wan a rastiya xelkê gelek geleka kêm bû rastî bi çaveke kêm gelek çavkirine kurta bala. Bes heta nuke elhamdulillah gelek baş e. Wekî bijin hizira firehtir lê hatî û zanin yê tengê derketîn. Wekî bijin nav civakekî de yê hatîn û çûn. Bi wana qenaeta çêbû yanî ku yê teng. Kurtebalayên Dûkê beşdarî xol û semînarên cora cor dibin. Serokê komela wan jî dibêjtin, pêdivî ye kurtebala zêdetir rolê xwe bibînin di nava civakî de. Çunke guherînên mezin li civakî dirust bûyne di gel kurtebalan. Lê ew yekê jî xwest ku kêşa mûçeyê kurtebalan bête çareserkirin. Her çende her takekê Kurdistanê qeyrana darayî kartêkê lê kiriye, kesê xwedan pêdiviyê taybet taybet kurtebala ji kartêkê na lê kirî. Ji ber ku ji gelek ji wan ew bûyne ew ê tenê pêviya mûçeyê xwedan pêdiviyê taybet ve mûçeyê wan hatiye kêmkirin. Lê di bawerê de yne bi anehiya Xwedê piştî ev piştgirî ne bi dumahî têtin û ku bi careka dî mûçê wan wekî xwe bizivirine. Dawiya amara kurtebalayên Duhokê dibine 220 ku li komelaya wan de tomar kirîne. Beşek ji wan jî xêzan pêk anîne û qeyrana darayî kartêkirinên xirab li rewşa wan kiriye. Çendek ji wan bi tenê bi hîviya mûçeyê xwe yê xwedan pêdiviyên taybet vene. Ji ber vê çendê jî dixwazin ku krîzên darayî li Herêma Kurdistanê bihên çareserkirin. Jar Mihemed Kurdsat News, Duhok.